Lêvkirina wê bi kurdî Facebook. Pêgeha ke înternetî ye torbendiya civakî ye ku kompaniya kesokî ya Facebookê. Xudanê wê ji meha Îlona 2006 re kesên temenê wan ji 13 salan zêdetir be û e-posteyek wan hebe dikarin Pişikdariyê di vê torê civakî de bikin. Karberên Facebookê dikarin hevalên ji xwe re peyda bikin û peyaman ji wan re bihinêrîn. Ew her weda dikarin profîla xwe nû bikin û hevalên xwe ji wan nûkirinan haydar bikin. Bi ser vê re karber dikarin pişikdariyê di wan torbendan de bikin ku ji aliyê cihê wan yê karî an dibistanên wan de dihên rêxistin. Damezrînerê Facebookê Mark Zuckerberg e. Li destpêka Facebook tenê ji bo xwîndekarên zanîngeha Harvardê bû. Damezrînerê Facebookê hêj ji wan e wê temenê de xwedî yê bilyon dolar bûye. Gelekî spas ji bo ku ez guhdarî kirim. Ew jî ji bo Facebookê li ser Wîkîpediya Azad.